Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana şeşê mehê roja dişembê êvarî Beraet Qandîliya. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê di wê şevê de ji xwe re rabin, zikrê Xwedê bikin, îbadet bikin, dua bikin, tobe bikin. Dibê çimkî di wê şevê de Xwedê Ezze ve Celle gazî însana dike. Dibê ma kesî ku bixwazê tobe bike heya? Ez ê toba wî qebûl bikim. Kesî ku rizqekî ji min bixwaze heya, ez ê rizqî wî zêde kim. Kesî îhtiyaceke wî heya, bere îhtiyaciya xwe ji min re bêje, ez ê îhtiyaciya wî qedênim. Yanî di wê şevê de dinyayî û uxrewî çi derdê te hebin, tu di wê şevê de destê xwe veke û tu ji Rebbê xwe bixwazê, Dibe Xwedê Ezze we Celle di wê şevê de nêzîkî însana ya. Pazdehê meha Şe'banê jê re tê gotin Beraet Qandîlî, ew jî roja dişembê êvarî ya. Dişembê êvarî tê rabê çikê di wê şevê de tê ji Rebbê xwe xwazê û roja dî jî sunnet e got rojî bigirê. Pêxemberê me dibe êvarî zikr û îbadet ji xwe re bike û roja dî jî ji xwe re rojî bigire. Yanî dişembê êvarî Ber'et Qandîlî ye, roja sêşembê jî çi bike ji xwe re rojî bigire. Pekî tê çawa rojî girê di wê şevê de? Tê dişembê êvarî piştî li mêja mexrebê veya piştî li mêja eşayê yanî gereke bibe mexreb. Piştî ku bû mexreb, tê bê min niyete ez rojî bigirim siba, rojiya meha heyva Şe'banê ji Xwedê re Xwedê qebûl bike. Min niyete ez rojî bigirim siba, rojiya meha heyva Şe'banê ji Xwedê re Xwedê qebûl bike. Bi tirkî jî niyeta wê, Niyet ettim Allah rızası için yarınki Şaban ayının orucunu tutmaya Rabbim benden kabul eylesin. Niyet ettim Allah rızası için yarınki Şaban ayının orucunu tutmaya Rabbim benden kabul eylesin. Vêca malum e me got şeveke zehf mubarek e, zehf xeyirlî ye. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem Wextê behsa vê şevê ji diya me Aîşe re dike, dibe ya Aîşe, dibe Xwedê Ezze we Celle di vê şevê de însana ji agirê cehenemê azad dike. Wa ji agirê cehenemê xilas dike. Ema hinek însan ji vêna mustesna ne. Yanî Xwedê Ezze we Celle rehma xwe li misilmana dike, ema hinek ehlaqê pîs wextê bi însana re hebe, Ew însan heta ew ehlaq di wa de dewam bike, Xwedê Ezze we Celle di wê şevê de rehmê li wana nake. Pekî ewana kî ne? Însanê ku ortaqa ji Xwedê re çêke. Ê ku şerîka ji Xwedê re çêke. Ê ku haşa bê wela ev pût jî ortaxê Xwedê ne. Xwedê Ezze we Celle dibê ez her gunehî efû dikim ema ez şîrkê efû nakim. Tê wextê em kelîma şehadetê dibêjin, em dibê çi? Eşhedû en la îlahe îllallah. Em dibê ya Rebbî em şehadebûnê didin ji te pêştir ti îlah tin in. Yanî çiqa tiştê ku yek bêwela di qarşê Xwedê de ye haşa jê re tê gotin şirk. Veya em dibê çi? Em dibê Xwedê tek e tek. Wextê ku Xwedê Ezze we Celle hinek bê wela ev jî alîkarê Xwedê ne, haşa ev jî zarokê Xwedê ne, haşa ev jî yanî bê va çê nabê, yek çi dike yek şerîka ji Xwedê re çê dike. Gereke însan bêjê bê her tiştê min destê Rebbê min de ya, ji Xwedê pêştir ti îlah tine ne. La îlahe îllallah, ti îlah tine ne îlla Xweda ya. Xweda tek îlah a. Vêje însanê ku şerîka ji Xwedê re çêkê, Xwedê Ezze we Celle wa ef û mexfîret nakê. Çiqa emelê wa baş jî hebin, çunku şirk zulmeke mezin a. Demekî gereke însan şerîk û ortaqa ji Xwedê re çênekê. Wextê ku çêkê, efûkirina wî însanî tune ya. Ya di dua. Gotiye însanê ku neyartiyê, edawetê, xerabiyê bi misilmana bike. Wextê însanek zikê wî reş bê, zikreş bê, daîma neyartiyê bi misilmana re bike, bi birayê xwe re bike, ew însan roja beraet gecesî dua jî bike, Xwedê Ezze we Celle wî ji agirê cehenemê azad nake. Gereke wê kîna xwe, wê edaweta xwe ji qelbê xwe bavêje. Ê sisiya, ê ku bi eqrebayê xwe re îlîşkiyê xwe kesmîş dike. Wextê însanek mesela der û dora xwe, nasê xwe, eqrebayê xwe teva ji xwe re bixe neyar, sileyê rehm neke, qenciyê bi eqrebayê xwe neke, li wan nepirsê, ew jî ji vê xêrê mehrûm in. Ji xêra vê şevê ew însan mehrûm in. Û însanê ku xwe ji însanan meztir bibîne, kîbrê bike, yanî xwe xelkê ji xwe kêmtir bibîne û xwe ji xelkê qençtir bibîne, ew jî ji xêra vê şevê mehrûm in. Û însanê bêemriya dê û bavê xwe bike. Însanê got qarşê dê û bavê xwe de bêedebiyê bike û bi wa re bixeydê, heqaretê li wa bike, dilê wa bihêlê, ê ku dê û bavê wa ji wa ne memnûn bin, ew jî ji xêra vê şevê mehrûm in. Ê dêmekî însanê misilman gereke çi bike terka va tişta bike û son olaraq jî ê ku eraqê daîma vexwe li serê dewam bike ew jî ji xêra vê şevê mehrûm a. Yanî Pêxemberê me aleyhîsselam ji diya me yê Ayşe re dibêje, dibe ê ku sureklî eraqê divexwin, ê ku ji dê bavê xwe re ne baş in, Ê ku kubariyê dikin xwe ji însana meztir dibînin, ê ku neyartiya misilmana dike û ê ku ji aqrebayê xwe xwe dûr dike, rehmê li wan nake, dibe ewana ji xêra vê şevê mehrûm in. Ji ber wilo hê ev şev nehatî, mirov va xetayê xwe duzeltmîş ke, mirov herê destê dê û bavê xwe maç bike, bi aqrebayê xwe re lev were, Dev ji kubartiya xwe berdê, alişkanlixê te yî pîs hebin weke eraqê, weke eroînê, weke esrarê gereke tu dev ji wa berdê û gereke tu Xwedê tek bibînê, wî çaxî ew însan wextê destê xwe veke bê ya Rebbî, Xwedê Ezze we Celle wê bê ebdê min, wê duayê wî qebûl bike, wê zikrê wî qebûl bike, gereke însanê misilman heya wî ji vê meselê hebê. Îca malûm e şevê qedr û qîmetlî hene di wa şeva de wextê ku yek zikrê Xwedê bike li gorî va şevê dî bêhtir Xwedê Ezze we Celle cewaba însan dide. Îmamê Şafiî radiyallahu anhu jî dibê ev şeva beraetê şeveke mubarek e. Dibê şeva roj êvara Eyda Remezanê û Eyda Qurbanê şeveke mubarek e û însanê ku di ewelê Recebê meha dî me derbas kir şeva pêşî ew jî şeveke mubarek e, di va de duayê însana têne qebûlkirin ê em jî şeşê mehê roja duşembê êvarî Beraet Qandîliye em jî ji xwe re destê xwe ji Rebbê xwe re vekin Em zikr û îbadet bikin belkî Xwedê Ezze we Celle li me were rehmê. Heta Pêxemberê me eleyhîsselam dibê di wê şevê de, di şeva beraetê de dibê qebîlekek hebû digot qebîla Benî Kelb. Dibê hingî heywanê wa hebûn. Yanî sayiya heywanê wa ne bellî bû. Hingî hewqasî xwedî heywan bûn. Dibê di wê şevê de bi qasî mûyê heywanê qebîla Benî Kelb însan têne efûkirin. Neka heywanekê de mese bê çiqa mû hene, vêje bi kerî keriya pezê wa hebû, yanî evêne ornekeke, yanî di wê şevê de gelek însan têne efûkirin wextê ku destê xwe ji Rebbê xwe re vekin. Îca roja duşembê yanî şeşê mehê şeşê martê roja duşembê Bi êvarî Beraet Qandîlî ye. Ha însanek bêje ez dixwazim roja duşembê jî rojî bigirim, karê roja duşembê jî bigire. Çima? Çimkî Pêxemberê me aleyhîsselam ji xwe gotiye roja duşembê girtina rojiyê sunnet e. Ê roja lehdê mesela êvarî tu dîse bê minyeta ez rojî bigirim siba rojiya meha heyva Şe'banê ji Xwedê re Xwedê ji min qebûl bike. Û roja duşembê jî êvarî dîsa tu qendîla xwe qutlamîş bike û êvarî niyeta xwe dîsa bêne. Dibê min niyeta ez rojî bigirim siba rojiya meha heyva Şe'banê ji Xwedê re, Xwedê ji min qebûl bike. Ewa çi bû hem te duşembê jî rojî girt, rojekê beriya Qendîlê û roja dî jî roja sêşembê jî te girt. Te her du rojî xêr in û sinet in ji xwe em nava sêmeha de ne. Piştî Pazdehê wê ji xwe girtina rojiyê mekruh e. Ê go berî hingî negirtibê gereke artiq hew bigire. Çima? Çunkî 15 roj Remezanê re dimênin, artiq gereke em çi bikin? Em haziriya Remezanê bikin. Gelek însan hene dibê qezayê min hene, mesela ez dixwazim vê rojiyê bigirim, ez karim bigirim, nikarim bigirim. Wextê got îlla tu bixwazê bigirê û ev xêra wê ji te re were, Tê bê çi? Tê bê bere ev, ez ê sibay rojî girim, ev rojî bere li min ferz bê. Bere li min wacib bê û dûv re niyeta xwe lê bêne, wî çaxî dikarê di wê rojê de rojî bigirê. Ema wextê qezayê te hebin, tê çikê tê niyeta qeza ênê, tê qeza xwe girê, înşallah wê Xwedê Ezewecelle xêra wê rojiyê, sineta wê jî wê ji te re qebûl kê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.